Şiyar Hesekî em aka li taxa Suwer in. Suwer di nava çar rojan me rêzgar kir. Ev jî panzêrak jê ya çetayê ve ya. Deyê me rêzgar kir, me operasyon kir. Ev jî panzêran bû me pismik lê xist, me panzêran em ha kir. Na na min nekir. Ev derdorê heft roj em li vî gundî de ne. Hindek li bajarokê ev heft roj em hatin. Heft roj ev derê şerê me çêbû. Duhê ev der xilas bû. Yanî hatina me vê derê bi êrişê ku me ser vê gundî pêş xist, yanî berxwedaniya çete çêbû. Hema berxwedaniya piranî çawa bû? Întiharî bû. Bi kar van çalakiyê suîqest erebê xwe teqnî şandin. Ev bû erebek teqnî va pişt we ye û derveyî du hevê dîtir jî hene. Yê ku hatin îmha kirin. Erebê wan êrîşê yê ku erebên Toyota xerîb kirin pê êrîş dikirin hene. Yani bi vê şeklê êrîşê dikirin ji bo ku me asteng bikin hema ji ber ku heta berxwedanî dane ne me êrîş dikirin û ji ber ku bê hêvî ne gelek wan xwe diteqînin. Yani ne ku bên êrîş bikin û me tune bikin. Ji ber ku bê hêvî ne gelek wan diteqin û xilas dikin. Vê seyara ku hûn dibînin seyarek ji cemxanê teqînî ye. Çetê ku ev xwe ji mêze kin ema Hatinê wana ne ser esasê ku bikaribin bikaribin darbekî me bixwin. Tam tersî ser esasê ku dibe bikaribin pêşiya me bigirin. Yani yê me çi destê me bê em bikin. Heya ku cihê ku gelê me Emir li me bike bêje were me rizgar ke em biçin. Artık di vê riyê de me şehadeta xwe jî mirina xwe da ber çav da. Ê ji bo jî wî miletê xwe yek nîne heya ku DAIŞ hebe jî ji ber ku me sozek daye. Çawa li Kobanê qetla gelê me kirin, hevalê me şehîd xistin, wisa rehet hatin em wî tolê rakin. Wek dinê jî li tevayê Rojava Îsraîl ku bi dest hatine qetilkirin, nirxê ku hatine binpêkirin, nirxê ku hatine xirakirin, em ê tora wan rakin û em ser wê esasê ji heyeta wê birin.